Bi helkeftina bîranîna çilrojvegera hersê pakrewanan, Loristan Elî û Ehmed Seîd Osman û Mihemed Hisên, Rêxistina Dihok ya Parta Demokratî Kurdistan Sûriya û digel hemahengiya Leqê Kurdistan ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava û bi amadebûna Rêzdar Qadir Qaçax, endamê Mekteba Siyasî yê Parta Demokratî Kurdistanî Iraq û berpirsê Peymangeha Kadirên Parta Demokratî Kurdistanî Iraq û hejmarek ji endam û layengirên Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya û hejmarek ji hevalên van pakrewanan, ev bîranîn li Qutabxana Efrîn ya li Kampa Domîz hat lidarxistin û tê de çendîn gotin û şano hatin pêşkêşkirin û tê de li ser rola Pêşmergên Kurdistanê û Pêşmergên Rojava di paristina xaka herêmê de hatin gotin û herwiha gotinek ji layê Rêzdar Qadir Qaçax ve hata pêşkêşkirin û herwiha gotina berpirsê Rêxistina Dihok ya Parta Demokratî Kurdistan Sûriya. Ji destxistina azadiyê û serxwebûnê her ew e xwîn û xwe hûr ron dikin ku mirov pirê jit. Lewma em hêvîdar în eger em ji pilekê wergirîn ev e bid ne çi pilê dî bid û bi vî rengî em bibîne qurbanî axa xwe bo me ji her rengekê dî yê xatirxwastina dûmahiyê pîroztir e. Bîreweriya sê şehîdê me, sê pekrewanê me ev roj rojiya wana ye bi hevkarî digel Leqê Qutabiyeyê Demokratî Kurdistan. Û Partî Demokratî Kurdistan Sûriye me ev amadekarî jê re kirin û ev bîrewerî me bîr îna. Ji bo ku em û bîreweriya wan e em wekû erk bo xwe dibînin, erkekî pîroz e. Şehîdên me yê ku evro hatî destnîşan kirin ew axa pîroz ku bi xwîna xwe av dayî yekîtiya gelê Kurd di her du parçeyê Kurdistanê de çêkirin. Ev cangoriya wan e. Ramaneke xwe ya pîroz a mezin bo gelê Kurdistanê heye ku nîşan didê em Kurd li her cihekî bin em erkê xwe wekû Kurdistaniyekî dizanin û em amade ne xwîna xwe li ser vê axa pîroz birijînin. Em wekî xort û xwendevanê Ciwanê Demokratê Kurdistanê Rojava yek ji wa erkê me ye ku em illa xort û xwendevanê xwe fêr bikin çi li kempê penaberê be çi li Rojava be ji ber wilo îro min mamosta Qadir Qaçax endamê Mekteba Siyasî ya Partiyê Demokratê Kurdistan Me dawet kiriye ji bo qena muhadarekî seqafî bidê bo xelkê me û em bi eyna şehîdê xwe bêxin ji bo em wekî xort û xwendevan em xwe dibînin ku em li serê rimê ne û em va tişta hemû hewl didin em va muhadareyê seqafî didin ku em fikrekî zelal bo xort û xwendevanê xwe çêbikin ku ew nakê bibine kesê ku misteqbel pê bêxin û zor spas. Wekû kadirê Lêjna Navçeyê Quştepe ser Partî Demokratî Kurdistan ev nêzîkî salek e Wekû havkarî digel Liqa Herêma Kurdistanê ya Yekêtî Qutabiyan û Lawanê Demokrata Kurdistana Rojava şan bi şanê wa bi harîkariya wa li her kempekê li her dehekî em şên harîkariya wa bikin vêca çi bi rêka semînara bê çi bi kor û komûnewe bê her çalakiyek bê her neşatek bê em amade ne. Harîkariya we bikin bo berew pêş xistina xurt û xwendevanên me. Pakrewan xwîna xwe dikine qurban bo paristina xakê de û di çavê miletê xwe de bêhtir mezin dibin. Lewra xelkên Rojavayê Kurdistanê bi germî beşdar dibin di va bîranînan de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.